Krîza Sûriyê peywendiyên Amerîka û Tirkiye li gorî çavdêran xistine jer vê şerê de. Ev yek jî ji bo gelek eger û sedaman vedgera, wek alîkariya Tirkiye ji hin grûpên Îslamî yên çekdar re û ew rola herêmî yan got Tirkiye dixwaze li ser asta herêmî bileyze ji aliyê Amerîka û hevalbendên wê rola Tirkiye sînordar dikin. Hevkarê Wezareta Berevaniya ya Amerîkî Dîrektî Şolît dîşek avête ser nakokiyên di navbera Enqerayê û Washingtonê de derbarê stratêjiya wanî cuda li Sûriyê. Ji ber vê yekê jî li gorî navborî destnîşankirina grûpeka çekdariyên opozisyonê ji bo çekên giran jê re were pêşkêşkirin ji aliyê Amerîkayê û Tirkiye ve di vê qonaxê de gelek zehmet e. Ji aliyê xwe ve Robert Ford konsilê bereyê Amerîka li Sûriyê ji medyayê re ragihand goroleke mezin ya Tirkiye wê di ewlekariya Sûriyê de hebe. Ev yek jî li gorî Ford vedgere ji bo sînorê dirêj yê Tirkiye bi welatê Sûriyê re. Ford her wiha got jî ez bawerim Washingtonê wê alîkariya nedê Cebhetun Nusra ji ber ku ew baskeke ji baskê Elqaîdayê û ew ji aliyê Tirkiye ve tê bêçekkirin. Ji van grûpên çekdariyên di Sûriyê de xwedî desthilatdarên yekîneyên parastina gel yên got bi tena xwe şerê Daişê dike û karin ziyanên mezin bigihînin heman rêxistinê. Heta li ser lêdana bargehên PKKyên li Çiyayê Başûrê Kurdistanê de Amerîka rexnel helwest û êrişa Tirkiye kir û jê xwest rawestin û pirsgirêkên xwe bi riya diyalojî û aşîtiyê çareser bikin. Li ser avakirina devereke aram li Rojavayê Kurdistanê, Amerîka ragihand ku wan heta niha li ser vê daxwaza Tirkiyê erê nekiriye. Lê gorî çavdêran derbarê Sûriyê pirsên herî serekê yên ku cihê nakokiyan di navbera Amerîkayê û Tirkiye de çarenfîza desthilatdariya PYD û YPG li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku PYD û YPG tenê naskirin wek basekî nêzik ji PKK re. û her wisa destnîşankirina grûpeke Îslamî ya çekdar ji bo destekî ji Amerîka werbigire. Di vê derbarê de jî guman ji aliyê rêveberiya Amerîkî ve heye ku Tirkî destekî dide Daişê û Amerîka dixwaze grûpeke çekdar ya Îslamî ya meyanrewa bibejêre û çekên giran jê re pêşkêş bike.